Navê Xwedê mezin û dilovan. Zor zor spas bo vê pêşwaziya germ. Rojeka zor a xweş e di jiyana min de ku îro li Cizîrê beşdar bîn di kongreya çarem derbareyê Melayê Cizîrî ku bo me qutbekê zorê mezin e. Spasiya cenabê Wezîrê Navxwe, Waliyê Şernex, heme dam û dezgayê dewletê li wîlayeta Şernex. Spas bo parlamenterê berêz, spas bo cemawerê deverê bo vê pêşwaziya germ û spasiya we hemiya dikem. Melayê Cizîrî stêreka geş e û çi cara ava nabît. Serqaflê aşiqê rêka heq e. Şeirê Cizîrî çi cara kevin nabin. Heme carê mirov dê we texmîn ket ku taze tê gul bê şeirê dibît. Çend kûrî tu biçiye di nav şeirê Cizîrî de hindê zêdetir li Cizîrî nêzîk bî û dê muceb bî bi Cizîrî. Li Tekiya Barzan li hizûra Mewlana Şêx Ehmedê Barzanî daîmen şeirê Cizîrî dihatine xwendin û bo me derkeft ku çi nêzîkiyeka ruhî ya heye di beyna wan de. Çunkî rêka heq û heqîqetê yek e, her wekû Cizîrî ji difermûtin di esl de hemî av e, çi av û çi cemed. Li dûv wan lêkulerê ku bo me derê xistî diyar e, Cizîrî di sala 1570 de hatiye ser dinyayê û di sala 1640 de çûye ber rehma Xwedê, yanî 70 sala cî ye. Ema 70 salê di pir xêr û bereket, 70 salê di pir merîfet û zanîn. Di şerê Cizîrî de diyar e ku zorê şareza bûye û musellet bûye li ser zimanê kurdî, tirkî, erebî, farisî. Diyar e zorî şê geriyayî bo ilm û zanînê li wan cihê ku bo me derkeftî serdana lê kirî Amêdiyê bibe. Li hizûra van hemê zanaya û bispora û vekolera û akademîsta zehmet e bo min ez biçime nav tefasîlê Cizîrî çunkî hûn baştir dizanin. Bes pey ew li boçûna mutewazia xwe min divê ez çend sirinceka bêjim derbarey Melayê Cizîrî. Di warê tesewufê de di meqamekê here here bilind de bûye Cizîrî. Geşbûye merteba fena fîllah. We li ser wehdaniyeta Xwedê bi zimanekê zelal bo me dertêxît û difermût, Wehdetê mutlaq mela nûr e di qelban cela. Zora di vê meselê ehlê dilan şubhe ma. Û ezameta Melayê Cizîrî derdikevî di van çend beyta de. Sirrê wehdet ji ezel girtiye heta bi ebed wahidek ferd e bi zatî xwe wî nînin çi edet yeke derya tu bizan qenc çi mewcû çi hubab di esil de hemî av e çi av û çi cemed mena vê zor a mezin e. Bes Melayê Cizîrî dikarî vê tebîrê bike ez bar nakem dubare bîte me kes bikarîtin vê tebîrê bibêjî. Di warê felsefê de şoreşkarê meydana felsefê bûye. Bi du rêza baştirîn tebîr li jiyana beşerê dike ku dibêjî tê bine û mahê ne û destê qezayê hey hey ne li zer'ê felekê belkî li umrê me ye das. Kî dê karî vê tebîrê bike li Melayê Cizîrî zêdetir? Di warê waqiyetê de, waqibîniyê, dîsan di van çend beyta de mela bû me derdikevît ku zorê waqibîn bûye û zorê zana bûye. Kes bi dada me nepirsît. Gile û da diçiket. Te nebît da di risek bêhûde firya diçiket. Her gil û seng dibît zêr bi tedbîrê hekîm, qabiliyet ku nebît hîkmetê usta diçiket. Kan bi gewher çi biket gewher eger pak nebît. Tu besîret te nebît sîretê ecda diçiket. Dîsa eve bo me dertê xîtin ku mela çendê zana û çendê mezin bûye. Hindî bêjin derbarê melayê Cizîrî kêm e. Wan nikarîn wesfa wi bikên, heqê wi bideynê. Bes cihê destxweşiyê ye ku Zankoya Şernex ev kongre ye, bûye nerîtek salane dest pê dikin, ev e cihê destxweşiyê ye û em pîrozbayê lê dikin. Bes mela bi xwe wesfa xwe dike. Ku dibêjî tê bi dil ateş ji ceger guryan im lew perîşan û pirêşan im. Aşiqê nazik û mehbûban im tu mebîn bê ser û bê saman im. Gulbaxê Îremê Botan im şebçiraxê şevê Kurdistan im. Û di cihê xwe de ye, bêjîne xaneyê mezin, xanê rabe, bîne ve Ruhamelê Cizîrî, pê hey bike Elî Herîrî, keyfek we bide Feqiyê Teyran, heta bi ebed bi miyanê heyran. Wan jî dê bêjîne Şêxê mezin Melayê Cizîrî, dest hernagirîn ji teleb, germe di rê çît ser û tişt. Piştina deyn 2000 xencer û tîr û rim û xişt, me serê daniye rê û bi Xwedê bestiye pişt. Xwedê keremek mezin gel we kiriye li vê deverê. Cizîrî lêre rabûye û dîrok lêre dirust bûye ve careka dî çunkî wekû Xwedê Teala di Quranê de fermûyî, Westewet alel cûdîyî, gemiya Nûhê lêre hate xwarê. Eva bo we û bo me hemiya cihê şanaziyeka mezin e. Dûmayê min divê îşaretê bideme ev gorîna mezin ku mentiqê de rû day prosê aştiyê. Em pir keyfxweş bin ku ev ê prosê dest pê kir. Wan bînîn vê carê prose zor bi rêk û pêkî dest pê kir çunkî milet û parleman û hemû hizib piştivanê dewletê ne. Lêre de ez pêwîst zanim spasiya cenabê Serokkomar Berêz Erdogan, dewleta Tirkiya, parlemanê Tirkiya, miletê Tirkiya bikim ku dergehê aştiyê vekir ku baştirîn derge û baştirîn xiyar e. Her wiha destxweşiyê li Berêz Ocalan dikim ku ew ji pêngavê erênî havêtin û lêre de min divê dibêjim em jî bi hemû quweta xwe piştîvanê di vê prosa aştiyê ne we çi ji me bête xwestin û ji destê me bêt em dihazirîn û înşallah Prose gete encamekî zorê baş xêr û xêr û xêr û xweşiyê bînî xêr û xweşiyê bînî bo me hemiya. Weselamu aleykum.